Gundê Mela Birwan ê dikevîte ser Xazirî li devera Şêxan, ser bi nahiya Qesrokê ve ye. Mela Birwan gundekê zengîn e bi çandina hemî corên çandinê. Mela Birwan li du ayînên serekî pêk hatiye, Musilman û Mesîhî. Her wesa Kurdên Bakur jî li gundê Mela Birwan dijîn. Gundê Mela Birwan Mesîhî xwecih in, pitirî sedsalan e li evî gundey dijîn. Mesîhiyan daxwaz ji beşek misilmanan kiriye ku bihên wek pêkvejiyan li evî gundey jiyanê guzer bikin. Li gundê Mela Birwan kenîsa Mesîhiyan û mizgefta misilmanan ib hev re hebûn heye. Danîştûyên evî gundey di hemî biyavên jiyanê de hevkar in digel hevdu. Hîç carek cudahiyê nakin di navbera kesek misilman û kesek mesîhî. Tenanet her du alî fêre ezmanê êktir bûyne. Binçîneyekê felsefî heye dibêjît dema pêkvejiyan li cihekê hebû navbera bîr û boçûnên ciyawaz dê aştî berqerar bît nava wî cihî de. Mele Birwan jî êke ji wan deveran ku nimûneka gelek ciwan e di biyavê pêkvejiyanê de. Em jî wekû bernameyê pêkvejiyan me viya biçîn di nava vî gundî de bişopînîn û bizanîn ev pêkvejiyane çawa ye û rewşa pêkvejiyanê çi az daye û ew çawa me behsa pêkvejiyanê dike. Piştî şerê cengê duyê yê cîhanî teban diyara Birayên me yên Mesîhî hest bi tiştekî kirîne. Belê. Wana peywendî li gel. Em dikarîn bijîn hest bi tenêbûnekê kiriye. Hes kir kesekî dîtir bîne li gel xwe de. Ciwan. Wek harîkar li gundî ku bine harîkar li gel wan. Ewana jî ke bapîrê me bû me behs dikir. Wana ji peywendî li gel bapîrê me yê di aşka habûn mala Zibêrwan. Diviyan hindek mirovê wan bêne gel wan ji gundî. Hingî nê bapîrê min gel mirovê xwe pismamê xwe Hatine gundî. Bapîrê me hatiye êre li gel wan ev gunda ava kirin û pêk ve man heta nêzîkî sala 74ê em çûyne Qesrokê hindek çûne em çûyne Çirê hindek çûne Qesrokê. Te tu wî demî de Mesîhî jî digel hewe çûn? Mesîhî ji gel me çûn. Zor baş e. Piştî wekî dibêjin biye sala notê noto êkê berfirehî dirust bû ve careka dîtir tu wî demî de çawa ev gunde hate avadankirin û axiftina kî ev çende çêbû? Belê, piştî ke ev gunde hatiye avakirin, bavê min hingî nê bû mixtar, mixtarê gundî bî. Taban 74ê ji hev mixtar bû, şûna bavê xwe bî. 94ê wek wefadariyek gotî çawa fela min îna îna nuka fela gundî nebûn. Hindek li Bexda bûn, hindek li Mîsil bûn, hindek li Hewlêr bîn. Caba wa hinat hingî nê sê Yani reng ev daxwaziya cenabê bavê te ser binemayê wê çendê bîtin? Ku pêşî hingî jiyaneka hinda xweş pêk ve biriye, berê çendê hez kiriye li piştî notê jî her berdewam bin gelêk. Gelêk berdewam bin gelêk. Mana ev her sêke her sêke di emrê Xwedê kirîn. Mam Ebdulehad û Emo dibijne Ebû Besam nuka kurê wî li Ustralya biraderê min e gelek. Û Ebdulehad û Moşêl Moşêl jî berî çar roja emrê Xwedê kir. Ev mêjûa hewa heye li vî gundeyê di navbera misilman û mesîhiyan de. Bo evro hingu kariye îstîfadekî baştir lê bikin? Gelek. Bi çi rû be? Bawer kin mamosta nûke gelek cara projek wek proje em dê bê hezkirin. Wek harîkarî meselen eve nûka qutabxaneke ya wan e ya medresa wan. Eve cê balkêşê ye bi rastî jî yanî qutabxane bi xwe ya mesîhiyan e ya daf me û ya daf musilman a musilman tê de. Kewate li vê gavkê ev pêkve jiyana li nava gundê Melebirwan de hey. Pê çi ast daye kir ma wesfa wê pêk ve jiyanê bike. Keke ez bo te bêjim ser qeza Şêxan min li biran gundekî nimûne ye. Tu bêje nêzîkî 100 sal a ne dilê te lêk bînî ne duberekî çêbî ne eve bêjî ez mesîhî me an eve ez bisilman im yan kêşek ya civakî yan kêşeka em dibêjîn ya komelayetî. Ciwan e. Cenabê te mamosta ye û gotarbêj e li vê mizgeftê. Li ser evê mînberê cenabê te gotara dixwînî te. Belê. Li vêre tu çi dibêjî gencê di gundiyê de misilman tên guhdariya te dikin derbarê pêkve jiyanê? Ez wê dibêjim awa pêxemberê Xwedê gotiye eleyhî selat weselam. Pêxember silavê Xwedê ser bin bo pêkve jiyanê. Li gel xelkê Medînê wextê dewleta Medînê hatiye damezrandin bawer ke li sera nisa xwe da gel xema wan Tenanet dan pêdan bi edyanê dîtir. Lil Yehûdî dînuhum we lil Nesarî dînuhum we lil Muşrîkîn. Belê eve me heta nûke jî em di gundî de ez gelek cara em berê xwe deynê cihêlê di me dibêjinê me divêt wekû bab û bapîrê xwe dilman navbera me de û me nûke hevalîna gel wa hey. Min nûke biraderê hey George li mewcûd e min hey biraderê hey Îsam nûke li Ustralya. Peywendî me heye li gelek me hey Besam ew jî heye li Ustralya. Ev her du gence amajê didene wê êkê ku li gundê Mela Berwan nek tenê misilman û mesîhî lê dijîn, belku xwişk û birayên kurdên Bakur jî El Vêret Akincî ne. Gundê Malabran gundekê xweş e, gundekê pêkve jiyanê ye û wekî gotî mesîhî ye û misilman pêkve jîn û kurdê di bakur tê de jîn û wekû bira û eve çend sal e pêkve jiyan û çi hêç kesekî mişkîle û arîşek tê de niye. Gundê Malabran ji mareka zora xelkî tê de ye. Bigire mesîhî û herwesa misilman û em kurd pêkve jiyaneka serekî pêkve jiyaneka Zora xweş tê de bi rê ve dibeyn hemî digel êk tifaq in, bêjin birayîniyeke wazih tê de dihête bi cih înan. Tifaqên li qutabxanê jiyaneke zor ciwan û herwesa wazih bi rê ve dibeyn. Eve jî bêjin serfiraziye bi gundê Melebwan ku dibîte egerê hindê ku em bêjin tifaqî bi gel êk de bijîn. Ev dan emre behs li ser borên xwe dikin di biyavê pêkvejiyanê de. Tekezê ji wê êkê dikin ku li serdemê rijêma Be'es wan gelek derdeserî dîtine. Dibêjin niha em keftîne di nav naz û nîmetan de. Gelek supasguzarîn. Sala 62 em ê tatîne êrê heta vê gavê û bisurman û fala her duê li vî gundî Gundê Mala Biran yanî ferqa bisurmana û fala nîne. Em çîne tazê tu ew têne tazê me me ferq nîne mabayna me. Fala têne eyda me heke eyd bîtin eyda fala jî em çîne eyda we û me çi ferq pêk nîne û em birayê têkîn û heyk ser dînê xwe. Gundî Mala Biran, fala û cimaetê Bakur û Başûr û em hemî birayê têkîn û pêkve em ê rûniştine xwarê û eva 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 notu notu çarê hêve em xwe tîne êra. Notu çarê em hatem hemî pêk berdin jîn. Em Kurdîn û em me nanê Kurdayê xwarî û û em em wextekî li bin nevgê tê ricêmê bîn û yek wekî me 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 zanî ku nûke cihê nizanin ku ço ricêmê çend xedra li me kirî. Me hind xedra bidîtî çavê me çavên me tîne hîne te. Musulmana bera em kiçkok bîn gel ew Hecî Elî. Yanî ew lalî ma ve rabî li aşka îna mala wan hata lêra heşt mala hatine mala bir wan ez kiçkok bim. Paşê em hemî mezin bûyîn min wekî dibêjin şana dêrê de kan, daçina şana dêrê de xwarin ban, hemî da rêz kan. Her êkî li mala xwe qazanekî dê xwarin kat. Vêce çi bî sawar bî, doxewe bî, mezîr bî, beray we to bî babî. Feqîr bê alem ne wekî noke bî. A da bayîn da hemî da ew kan da rêz kan û da felo bisulman e zelam biçûk e û jinik hemî pêk ve da rûnin da xwe her yekî deçte mala. Berayê ho bî. Wela ew beqale û meqale dihêna gundî. Vêca wan wekî me taxivin feleyî. Nokeş Hecî Elî maşallah wekî me taxivît. Ewan ew wekî me taxim, em jî kurdî gel wan taxim. Nozane kî felayê kî bisilman e. نبدي من العلاقات ما شاء الله اكو زيارات بالاعياد. Eger behsa pêwendiyên di navbera misilman û mesîhiyan de bikim, lê gundê Hezarçûtê pêwendiyên me di asteke bilind de ne. Di hemû bûneyan de em serdana hev dikin. Ne tenê niha pêwendiyên me bi hêz in, demeke pir dûr û dirêj e pêwendiyên di navbera me de pir xurt in. Bi temen baş dizanin pêkvejiyan çawa bû. Ez ji Mûsilê hatime bo gundê Mele Birwan, ji sala 2005 ve heta niha li vê derê me û pêkvejiyanê baş dibînim. Tu cudahiyek di navbera Îslam û Krîstiyanê de nîne. Berova jî gelek nêzîkî hev in û em serdana hev dikin. Beşdarî xweşî nexweşiyan hev dibin. Beriya du rojan şîneke me hebû. Zêdetir misilmanan hatin teziyeya me kirin. Xal Faiz dibêje, Jiyana me gelek xweş e digel xwişk û birayên misilman. Her tiştê me pêtivî pê hebît yan wan pêtivî pê hebît, em ji bo hevdû di ber hevîn. Serbarî wê çendê ku çardûrên me misilman in, belê gelek hest aramiyê dikeyn et nava evî gundey de. Xwedê jiyanê me gelek xweş e pêk ve. Yanî çi tiştê muhtac bîn elhemdullah têne harî me û çi tiştê ew muhtac bin ji cemaetê me çi ne harî we. Çend dilxweşiya xwe derdibirin ku dînekê ciyawaz digel dînekê dîtirê ciyawaz belam pêk ve jiyaneka gelek ciwan heye. Xwedê elhemdullah jiyan gelek xweş e heta noke welew xirre xêdima bisilman in bes wekî bira hesêb in. Belê. Yanî hîn hest dikin ku hîn mesîhî ne bêjinê em cuda ne ji wan an ew li me cuda ne ev hest li defin heye? Na dê bo hes keyn. Elhamdulillah yanî em mihtacê wan ew ji mihtacê me ne rast. Belê. Belê. Yanî hesta hûn got beramber êktir hesteka mirovanî ye, mirov dostî ye. Belê, dostî ye. Belê, erê wallah hindeke ne wekî bira ne jî. Çend ya giring e mirov dostî teamulê digel êk biketin bêyî behsa dînî biket, behsa qewmiyetê biket. Xwedê weto gelek xweştir e. Yanî ku behs ku dibike. Sohbetê di ewil ku gel êk bike, yanî axiftinê di berê bo me bêjin. Taban ew gelek xweştir e. Baş e. Te behsa berê kir, ekîd bab û kalên hewe. Belê. Bo hewa behs kiriye çunku ev gunde li piştî wekû bêjin Herb el-Alemîna duwê ev gunde dirust bûye. Belê. Û heta gihiştiye 60 û tiştekî nizîkî 70 ev gunde herê hebûy. Piştî hingî ev gundê xirab û careka dîtirê hatîne vêre. Bab û kalê te we çawa behsa vê pêkve jiyanê kiriye di wextê xwe de? Xwedê her wextê xwe de heta noke ji bab û behsê bisilmana dikin. Yanî her ew îtîfaqa mehebe mehebetê her li ewil gelêk hebî. Erê wella. Rast e. Yanî heta noke şên bêj me te xir bisilman teqrîben babê min nas. A yanî mehebeteke zor me pêk weye. Belê. Ew pêkve jiyana bab û kalên hewa bû, ew behs dikir. Belê. Ew pêkve jiyan heta vê gavkê jî wekû xwe maye yan ba hêjta baştir jî bûye? Xwedê elhemdullah ji şên bêj me te baştir bûye. Hêjta baştir bûye. Belê. Tu dikarî telefona kesekê misilman bikey bêjî ti hewara min were bo filan tiştî yan ez pêwîstî bi filan tiştî me? Belê erê wella min gelek biraderê di misilmanê hey te şên bêj me wa. Belê. Û teman dem de hîn jî di ber hev in ku her hevkariyeke hebîtin bo xwişk û birayên misilman encam bidin. Înşeallah em hez dikin ku her hebîtin. Belê. Erê wele. Me xwişk û birayên misilman dane axiftinê gotî mesîhî kesanên zor baş in û zor silmî ne. Hîç kat hez şerî û ajawê nakin. Ev hestê misilmana heye beramber hewe çi xweşiyeke dilê hewe de dirust diketin. Xwedê hindî be jî xweşî bo me dirust dikin. Teban me hesêb wekî bira Tên hesêbkirin erê wella. Ku ew axiftina bo me bikin bi îtîbar wekî birayê ne. Çi derbirîn te heye te divê çi bigehîniye xwişk û birayên misilman? Xwedê ala tol çi tiştê muhtac bînê dibêj me te meşolek hebî de ke muhtac webe ew har û karê me dikin. Yanî ew rojê dî te ez yek nik me çêbîn şên bêj me te Heta 20 kesê bisilman ser muxberê herî me dikirin. Kesên nabîna rast e bi çav nabînin, belê dil û rihên wan tijî ne ji bînîn û ronahiyê. Ednan dibêje gelek keyfxweş im bi evê pêkvejiyana il gundê Mela Birwan heye Di navbera misilman û mesîhiyan de. Wekû em bînîn kesek nabînay bi çav, belam hestê te, dilê te gelekî rûn e. Me divêtin evî hestê ciwan û evî dilê pir rûnahî bo me behsa pêkvejiyanê bikey il mele birwan çawa ev pêkvejiyan e? Barka pêkvejiyan Seyda il. Navbera me û wekî bêjî Mesîhiya elhamdulillah heta noke çi wekî bêjî nexweşî çênebîne herdem pêk ve keyfxweş in û her wesa xweşî û nexweşî di me yanî ew tên yê di me çin a wisa. Ev pêkve jiyana di navbera misilman û mesîhiyan de hey. Wextê du dîn li gundekê bin û pêkve bijîn, rêzê li êko du bigirin, êko du xweş bivêtin, eve xaleke geleka pîroz e û geleka mezin e. Yanî tu çend dilxweş î wextê tu dibînî di nav gundê Mele Birwan de ev pêkve jiyane heye. Barke gelek pê dilxweş im û pê keyfxweşhal im yanî wekî bêjî bisurman û mesîhî pêkve keyfxweş bin û heta dîmayîkê înşallah her dibê arîşe bin. Hecî Elî muxtarê gundî ye. Dibêje, Dema kêşeyên civakî di nava gundê me de dirust bin, ez weke musilmanek ziyatir pişta xwişk û birayên mesîhî me. Ji ber ku kesên zor aştîxwaz û id baş in. Mam ev gunde li sala pêşî notê ev gunde çol bibû. Ji ber egerên şoreşê û ber te'rîbkirina van menteqane. Belê piştî notoêkê bêjin ev gunde hate avadankirin. Yanî kî bû dest bi avadankirina vî gundeyî kir? Misilman û mesîhî bûn? Exê misilman e. Belê. Ev emrê Barzanî hatine ve. Em berê notê li çirê bîn mecemع bîn. Belê. Wextê li mecemعê em rabîn notokê çûn Îranê. Belê. Îranê zivrî nebe. Baş e baş e ew ew demê ku hûn hatine vêre man. Di wî demî de hing çend malê misilmanan bûn hatine vêre? Em teqrîben ededê me heta 130 mala pêk ve hatine ve. 130 mala pêk ve. Pa çawa Mesîhî hatine filêre careka dî? Mesîhî jî piştî hingî pa gundê Mesîh bi dawa kir ew 27 mal hatin. Her felahekî 27 donem danê, felah jî eynen ekî me 27 mal min erd dana wan ekî me û hezbî Resûl. Heta vê gavkê jî ev pêkve jiyane hera berdewam e. Gelek giran. Ev ji muxtarê ilmê henê. Belê. Muxtarê camê jî malekê maleke qedîme xoş babî û bapîrê jî xoş mirov bî. Belê. Em gelê jî heta nû tu eşkal nekete navbeyna. Girîman ez ê pirsyarek ji te kem Girîman. Eger rîdanek hate rîdan yan nakokiyek dirust bû di navbera misilman û mesîhiyan de li vêre. Belê. Wekû civak. Belê. Di wî demî de cenabê te wekû mixtar. Belê. Çawa serderî digel vê mişkîlê diketin? Wallah her saeta çêke bi dê muxtarê min telefona min ke dê bêjêt mesela mişkîleke hosa hey. Hindî min pê çê bidibû nakim pişta hikûmetê. Tu êk çav temaşeyê her du dikî yan tu piçek meyla misilmanan digirî? Na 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 ez pitir meyla fela digirim. Ama serahem dê me. Na na ez serîhem. Tebrî sê çar rojeke min yekê wan mir navê mî şêbî hene gorgêz bîcamêrî du ca çûme te qebra çûme tazî wan du ca mana nabeyne me wan tiştekî xwe dinîne. Rast e. Elhamdülillah heta vê saetê. Destê te wet xweş bin. Ev e cihê destxweşiyê ye û cihê serberziya me hemiyan e. Wextê cenabê hewa wek respî li vî gundeyê û ev ê pêkve jiyanê radigirin navbera misilman û mesîhiyan de cihê destxweşiyê bû hewa. Memnûn. Em jî memnûnî hatina te û ya cemaetê hemiya destxweşiyan got key. Belê. Xwedî hindî me bin înşallah dê her başiyê keyn. Tu bernameyê pêkve jiyan çend giring bînî ku têtin sera hewa detin ev ê pêkve jiyanê nîşe hemî dinyayê bidet. Bu elameka baş e dê nabeyne me cî muhebetê çêbêt mirov dê hê hey dê xwe gand xwe bêjêt hey dê êşa xwe qal ma tu haj êşa min nîne ez weke pêştavetî durist im bes tu haj min nîne. Ê weye. Tu cihêlê gencî min haj te nîne. Maşallah tu jî gencî mam. Bila bila miskîne nîne. Maana her yekî ha êşa xwe ye. Ê rast bijî weye. An wekî çi nabeyne me nîne elhamdülillah. Osman hozanekê li dûr pêkvejiyanê pêşkêşî bernameyê Pêkvejiyan diket. Dibêje, ev pexşane helqola wê pêkvejiyanek mukum e di nava gundê me de. Kak Osman pêşî em dest bernameyê bikeyn te pexşanek nîşa min da gelek tiştekê ciwan bû li ser pêkvejiyanê di nava gundê me li Birwan de. Min diviya destpêkê bizanim ev endêşe anku ev hizre, bîre çawa bû te dirust bû derencamê çi tiştek e? Belê bi rastî jî min dît wekî dibêjin mesîhî û misilman pêvge jiyaneke gelek baş ya heye li gundê me li Birwan. Ev hizire jî bo min hat, min vî ez vê çendê binivîsim û bo bernameyên ku jî pêkve jiyan bikeme diyarî. Bê fermo, guhdar bin. Pêkve jiyan li gundê me li Birwan. Pêkve jiyan li gundê me li Birwan, mesîhî û misilman dijîn her wek biran. Harîkar in digelêk li hemî kar û baran. Ew dihên mizgeftê em jî diçîn dêra wan. Her êk ser dînê xwe lê hemî xwişk û biran. Çi ciyawazî nîne navbera wan. Tazî bît yan jî cejn bît, xweşî bît yan jî nexweşî bît. Ew digel me ne, em jî digel wan. Ew digel me ne, em jî digel wan. Ew digel me ne, em jî digel wan. Ev e hozana Kak Osman ye. Li vêre em deyîne dumayîka vê xelekê. Zor sipas bo bîneriya hewên berêz. Hêviya me ew e me şiyabîtin nimûneyeka dîtir ya pêkvê jiyanê di nava Herêma Kurdistanê de pêşkêşî hewayên berêz bikeyn. Bimînim xêr û şad heta xelekeka dî bigehîne fêk Xwedayê mezin me hemiyan biparêzît, Kurdistan jî her avedan û her di geşê de bît.